Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê yî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Belê, temaşevanên hêja û birêz. Bi bernameyeke din em dîsa li pêşberê we ne. Em ê îro li ser serpêhatiya Ûsif pêxember bisekinin. Em ê li jiyana wî binêrin. Dîsa mêvanê me yê hêja û birêz birayê me Milazim, berî ku em dest bi programê bikin em dixwazin bibêjin tu bi xêr hatî. Bi rastî em gelek dilxweş in bi hatina te. Bira Xwedê dua dirûskê we bike, çad bi xêra Xwedê tevî gudaran be, tevî temeşavanan be. Belê. Birayê Milazim niha em li serpêhatiya Ûsif binêrin. Me di dema berê de me dît ku Aqûb pêxember, Aqûb çawa jiyana wî çawa bû, ew zewicî, gelek zarokên wî çêbûn. Di xwişkên hev hebû, Rahêl û Lea. Û wekî din jî du cariyên xwe dane Aqûb. Ez bawer im Lea şeş kurê wî hebû, du kur ê Rahêl, çar jî ê cariyên wê, tevî hev 12 kur bû û yek jî keç hebû. Belê niha em ê binêrin ka Ûsiv serhetiya wî çi ye? Belê, kene bike. Dibê Aqûb li welatê Kenanê ya ku bavê wî lê bi biyanî maye de rûnişt. Dîroka nîjada Aqûb ev e. Ûsiv xortekî 17 salî bû, tev û birayên xwe yên ku ji Zîlpa û Bîlhaya jinên bavê wî bûne, keriyan dajot. Û xirabiyên ku birayên wî dikirin digihand bavê xwe û Siv ciwan bû. Bi vî awayî dest pê dike. Belê. Belê. Demek belê çawa te got ji em dikarin hesab bikin çar pîrek, çar jinên Aqûb Belê. hebûn. Belê. Lê Aqûb ew ne bi dilê Aqûb bû berê pêş de. Wî dixwest tenê Rahêlê bistîne. Lê xezûrê wî ew xapand, demeydî got xêlî avîte ser, êvar bû, got xwişk qîza xwe ya mezin dewsa ya biçûk da, kîjan ku Aqûb dixwest. Lê Aqûb Rahêlê hez dikir. Wî dixwest esa Rahêlê bistîne. 14 salan kar kir, pey 14 salan re Rahêl jî stand. Lê dî van her du xwişkan jî herekê cariyên xwe dida Aqûb ku zarokê wan yek pêşa yekî keve zehf bin yanî wan tirê zarekê zehf in Aqûbê wan hez bike. Belê. Wisa çêbûn 12 kur qîzek ji Aqûb re. Wext hat ku Aqûb îdî rabû heft salên din jî bona hebûkê, bona rizqê xwe, hebûka xwe kar kir. 21 sal ew li mala xalê xwe de ma, xizmetî kir, zehmet dît û maşê xwe hilda ji wir derket. Derket. Demek hat wî welatî li ku aliyê kî alî ku bavê wî kalkî wî mabûn. Belê. Paşê bi rema Xwedê sa bû çêbû ku ew li tevî birayê xwe Esaw li hev hat. Li hev hat êdî hev Esaw baxşande Aqûb Çad bi hatin hev hemêz kirin, ramûsan û bi şîrnayî bi haştî ji hev cihê bûn. Lê em dikarin bêjin ku hingê maleke bingehî tune bû bona Aqûb. Ew konan da dima. Çadira di konan da dima. Wisa koçer, jîneke koçer derbas dikir. Heywanetên wî gelek bûn, xulamên wî hemî 12 kurê wî hebû. Lê ça bona Ûsiv hate xandinê divê xirabiyên bavê xirabiyên birayên xwe bavê xwe re digot. Ji vê yekê em isa fehm dikin ku Aqûb şîretên baş dabû mala xwe zarokên xwe. Heger tiştê baş negotibûya heta tiştê baş nîbe meriv xirabiyê nizane çi ye. Bi ronaya başê meriv zane ku ne rastî çi ye. Ji bo wê yekê berî pêş de tê kifşê ku Aqûb şîretkarekî baş bû, tiştên baş gote mala xwe. Li vir ez dixwazim tiştek bêjim, gelo Ûsiv yanî ji ber ku hatibû li gorî soza bavê xwe tevdigeriya an hinek hesûdî pê re hebû? Em dibînin mesela birayên we çi dikin tê cî de ji bavê xwe re dibêje. Gelo bi dilekî xirabî an bi dileke safî? Çimkî em sa dikarin bêjin ku Aqûb şîretên baş dabûn mala xwe, lawên xwe. Kifşe ku Ûsif bi dil û can ew şîretên baş hildabû. Hildabû lê ku didît birayên wî nerast dijîn. Ne ku ew difikirî ev ez herim gevestê bikim bêjim. Lê wî xweş nedihat. Îdî kê re bigota ku soz mesele bikaribiya li ber wan bisekine ew şîret kirana. Ew zanibû bavê wî tenê dikare ku lawên xwe şîret ke bêje ne ku ew bi fikra xirabiyê digot lê bi wê fikrê ku bes e xirabiyê bikin. Belê. Şîret bin. Belê. Û dawiyê jî em dibînin ku Ûsiv weke ji aliyê Xwedê ve xelatek daye hatiye dayîn. Çawa ev xewnek dibîne Û xewna xewna yekem ew xwe xwe dibîne û ji birayê xwe re dibêje. Piştê wî jî em ê pêşerojê de em ê bibînin ku Ûsiv xewnan jî şîrove dike û xewnên ku ew şîrove dike têne cî. Niha em hinek li ser wê bisekinin ku xewna ku ji birayê xwe re dibê û birayê wî dibên yanî li gorî vê xewê tê bibî serwerê me. Em ê ji te re xulamtiyê bikin. Belê. Kifşe ku dilê Yûsif da xirabî nîbû. Belê. Ew bi dilê safî bû. Erê. Paqeş bû. Gelek ha bêjim hela hê xirabiya dinyayê, haş xirabiya dinyayê nîbû. Belê. Wî dilê xwe yî Safî, ça bêjin hinek nava miletê me de saxkê dilê xwe bû. Mîna ça dilê sax yan wî cureyê dibêjin. Çawa wî bona xirabiyên birayên xwe digote Aqûb lê dilê wî de mixenetî nîbû, xirabî nîbû ku bigota. Wisa jî wî dilê xwe yî paqij xewnên xwe digot lê nedifikirî belkî birayên wî xweş neyên. Ya tu ew difikirî ku bira ne, bona çi ew berxa kevin? Xirabiya yekî, qenca yekî ya hemûya ye. Lê birayên wî wisa nedifikirîn. Wî xewnek dît, belkî te vekiriye ew der xwest bixwînî çi xewn dît. Belê, ez belê ez bixwînim. Di yek Mûsa beşa 37 û ayeta 50 de dest pê dike. Dibê Ûsiv xewnekî dît. Gava vêya ji birayên xwe re got, wan hê jî bi zêdeyî ji wî nefret Kiri. Wî ji wan re got, Ji kerema xwe li xewna xewna ku min dîtiye guhdarî bikin. Away, me li zeviyê demedan girê didan, çûbûn zêwiyê li wê derê demed girê didan û avay nişka ve demeda min rabû û ziq sekinî. Û avay yên we jî civiyan û li dora wê xwar bûn. Birayên wî ji wî re gotin, Ma tu yê li serê me bibî serwer, bibî padşah, ma tu yê rêveberiyê li me bikî. Û ji ber xewnên wî û gotinên wî ji wî ve bi timî keribîn. Wî xewnek din dît û ji birayên xwe re got, Avay xewnekî din dîtim û avay roj û heyv yanzdeh stêrk li ber min xwar bûn. Û gava Ûsiv vê xewnê ji bav û birayên xwe re got, bavê wî bi wî re pekiya û ji wî re got, Ev çi xewn e? Ma yanê ez û diya te û birayên te werin û em ê li ber te xwar bibin? Birayên wî çavnebariyê li Ûsiv re dikirin, lê belê bavê wî ev gotina di dilê xwe de veşert. Belê. Berî pêş de Ûsiv ne gunehkar bû, ne neheq bû ku xewn didît. Wî didît mîna ça niha soz mesele tiştek li vir danîbê ez binêrim. Awa gotî Xewn dîtin ne guneh e, lê heger xewnên xirab be, soz meselen pey xirabiyê herin pey wê her hingê şaş e. Lê ev yek ji Xwedê dabû ew xewn. Xwedê nîşan dabû ev yek ew xewn aşkeretî bû em dikarin bêjin bona axiriyê. Axiriyê wê çi bê kirinê. Lê birayên wî kûr nedifikirîn. Ne digotin erê birayê me xaxaxa ew xewn çênekiriye, ne neqişandiye, ne şikil kiriye. Dîtiye hela bi ser em binêrin ev çi tê hesabê. Lê çimku ew mezin bûn wan xweş nehat ku çawa em ber birayê xwe biçûk dabin. Lê rastî birakî biçûk jî ji Wusif biçûktir hebû Bînamîn. Birayê Wusif ji Rahêlê bû. Wan çavnebarî kir, xêrnexwazî kir. Şa nebûn ku Xwedê dixwaze birayê wan bilind bike. Lê Ûsiv jî nizanbû ev ê çi bê hesabê, wê bibe çi. Ya dudan jî dîsa Ûsiv xewn dît, Bi xewnê de yanî yanî tav, hîv û yanzdeh steyk ber sif ça dibê xwe dişkênandin. Dîsa got dîsa ew hêrs ketin heta ku Aqûb jî hêrs ket got çawa yanî tu biçûk î ez ca te birayên te yên ji te meztir em ê ber te ça dibê xwe bişkênin tabin. Lê ew gelek bifikiriyana gava Xwedê kerem dike, Xwedê dila dinêre, mezin biçûka nanêre. Belê, kerema Xwedê bona her kesî ye. Belê. Û niha piştê wî me dît ku birayên wî êdî tiştên xirab di derbarê Ûsiv de difikirîn. Û dawî Ûsif her du birayên xwe bi rê ketin çûn da ku birayên we birayên wî çi dikin û ku derê ne. Çû pey wan û ji dûr ve dîtin ku Ûsif ber bi wan re tê û evana fikirîn gotin em eva em vê bikujin û em bavêjin. Hingê wê çaxê Rûben, birayê Rûben û ji xwe birayê wî ew Rûben û Cihûda ev her du nedixwestin ku birayên wî bê kuştin û bi fenekî pîlanek ji bo wî çêkirin. Bi rastî ew fikra ne ew fikra wisa bû ku biçiya serî bide wan. Belê. Mîna niha jî ku hê zelal be niha gelek hema ji miletê me ji miletên başqe başqe havînê ne heywanetê kê zaf in dibine çê soz mesele yan dibine erdekî hê baş ku li ku şînayî heye çêre ye ku havînê derbas kin. Ev jî dibek belkî hê be rek 50 kîlometrî jî dûr be ji malê. Usa ew çûbûne çê. Usa gotî. Heywanetê xwe biribûn çêrê. Îdi hingî mêhe dikişandin heta na jî gava dibin çend mêhe dikişîne paşê meriv vedigerin ji çê dadigerin. Demek Aqûb gote Ûsif, got here serîkî birayên xwe xebirîne ew hene, tune ne, bêkêf in, silamet in. Cavekê ser min de bîne. Ça dibe ez bizanibim ew halê wan çawa ne. Hinek ji xurek xwarin danî got bibe bigihîne birayên xwe. Ew hat geriya pirs pirsiyar hat cihê birayên xwe hesiya. Hesiya lê çimkî dilê bira de êdî kîn hebû. Ew dibê kîn û box hebû. Çawa ev kî ye em berî wî tabin. Gotin hev hevdu re gotin werin em wî bikujin hela binin xewnê wî bibin çi? Zanî ça? Rast e ew difikirî yanî wisa hez nakin lê bi rastî ew rabûne berê aşkeretiya Xwedê. Xwedê aşkere kiribû. Ew divê xewnê bibin çi? Ew rabûne ber wan xewna, ber wan aşkeretiya. Dayîna ji Xwedê. Kelama Xwedê wisa bibêjin ku Xwedê aşkere kiribû. Lê gava Xwedê aşkere kiriye Xwedê bîne sêrî. Heskî don yanzdeh birana, dehe birana bira hezaran bin. Lê dilê Rûbên re derbas bû ku aza ke, rizgar ke birayê xwe, lê kifşe birayên dinê usa kîn û box bûn heta birayên wan mezin jî ji wan ditirsiya. Ne got ez dixwazim wî birevînim. Lê bi teherekî dinê got, got bira xûna wî bi destê me nerije, bîne em bavêjin ew bîra bê av. Kûr e, nikare derkeve. Bira wira de xa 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 bimire tenê pê destê me xûna wî nerije. Lê fikra wî ew bû ku dizîva bi dizîva wî derxe bişîne li cem bavê xwe malê. Lê dibê Rûbên çû belkî çû pey pêz herkê pêz vegerine çi bike îdî li wir dibêje ne dibê deve delûr hatin ji dûr va diçûne Misirê. Belê em jê re dibên karwan. Belê karwan hatin. Belê zimanê me de deve delûr. Belê. Hinek. Rast e. Ew jî Îsmaîlî bûn. Yanî ev jî balkêş e. Li vir zuriyeta Îsmaîl jî derdikeve rastê. Li wir wiha dewam dike, Hingê piştê ku karwan dibînin, dibînin ku karwan bi tevî devê xwe tên, dibêjin werin em wî bifiroşin Îsmaîliyan. Bi vî awayî tê hesêb ku em destê xwe li canê wî nexin. Ji ber ku ew birayê me ye, goştê me ye. Û birayên wî qebûl kirin. Bi ya min ew Cihûda got, belê? Erê, ev Cihûda got jê re, belê. Belê, Cihûda jî kevş bû ku Cihûda jî mirina Ûsif nedixwast, lê dîsa ji birayên xwe ditirsiya. Çawa Rûbên ditirsiya ji bo wê yekê Cûda fikirî hê baş e heskî welatê xerîb de be ne ku kuştî be. Qayl kir wî fikra Rûbên nizanbû çi ye. Ew jî dizî va heta tê kifşî ev biratiya dinê issa kîn bûn, issa xirab bûn, xwe xirabiyê girtibûn ku heta Rûbên û Cûda jî ji wan ditirsiyan. Heta wan her da jî hev re hevdu re sirrê hev xwe negotin belkî aşkere be yê din wê wan jî bikujin. Ji bo wê yekê Rûbên bi ser ew Cihûda bi serwextî ew qayl kirin, razî kirin ku bê firotanê. Ew jî Îsmaîlî bûn. Tê hesabê ew jî birayên wan bûn. Ji kurekî neviyê, nevîçirkê Îbrahîm e ji Îsmaîl bûn. Belê. Van jilda bir Misirê ku bifiroşin ça hêsîr. Lê û piştê wî dan birayê xwe bi koletî firotin dane wan û dawiyê jî Rûben vegeriya bîrê û avayê Ûsiv di bîrê de tune bû, kincên xwe çirand. Vegeriya cem birayên xwe got, Lawik ne li wir e. Ma ez, ez ê biçim ku derê? Û li ser vêya nêriyek ser jê kirin û kincê Ûsiv yê dirêj û rengînî di xwîna wî de dan û wî kincê dirêj ji bavê xwe re şandin, gotin me vêya dît, niha binêre ka lawê te ye an jî na. Û wî kinc nas kir, belê viya kincê li kurê min e, got. Dibe ku heywanek be jî wî xwaribe. Divê Ûsiv mitleqa perçe bûye û ji kesera xwe Aqûb ser û berê xwe çirand. û pertalekî li pişta xwe ve pêçand, bona kurê xwe demekî dirêj şînê kişand. Û ger hemû kur û qîzên wî bona şabûna wî xebîtiyan jî, wî şabûnê nexwest. Û bi gotina ez ê bi şîn girtinê herim cem kurê xwe, warê miriyan. Belê, berî hingê tê gotinê ku bona paqişiya Wusif, bona em jî ne ew zarokê me kîjan ku tê cem me serwextî dibêje, tiştên baş dibêje yanî ji xirabî aciz e tê hezkirinê. Belê. Wisa ji Wusif hatibû hezkirinê ji aliyê ji aliyê Aqûb de Lê manîke hê giran jî ev bû ku ewî Ûsif his dikir. Ûsif hê biçûk bû, Binyamîn paşî Ûsif Rahêlê rabû. Her du ji biçûk bûn, Rahêl emrê xwe de ciyanî, mir. Ça bêje bê dê man. Bê dêman ji bo wê yekê Aqûb ew zehf hez dikir û divê kincekî reng rengî, şiv şivî çêkiribû, kirîbû anîbû dabû Ûsiv. Lê wan jî rûbê wan jî dît ku êdî birayê wî nîne, çi bêjin bavê xwe. Ra bi derew rastî ku Xwedê xaştnayê rabûn Ew kinc xûna karekê de kirin, şandin bavê xwe Aqûb re, yanî me ha dîtiye. Wî jî bawer kir ku belkî rewirekî ew xwariye. Rewirekî xirab ew xwariye û çi dikirin baristan ne ber dilê wî de nikarin bihatana. Lê got ez ê ha nava şîn û girî de jî heta mirinê herim. Herim bigihîjime kurê xwe, herim diyarê miriya. Belê. Em gelek spas dikin. Niha ev jî gelek dûr û dirêj e. Em ê di beş beşa pêş de jî em ê li serpêhatiya Wusif binêrin. Belê, temaşevanên hêja û birêz, me dît jiyana Wusif bi çi awayî hate firotin. Em ê di Programê pêş de em ê bi hev re bibînin li diyarê Misrê Wusif bi çawayî jiyana wî dewam kir. Berî her tiştî em dixwazin ku Xwedayê dilovan bereketa xwe bide ser we û bi kerema xwe, bi hezkirina xwe. Eger pirsekî we an duayekî hûn ji me bixwazin hebe, ji kerema xwe telefona me bigerin. Numro telefona me ev e, 00 535 380 82 79. 00 535 380 82 79. Bimînin bi xweşî. Di xweşiyê de bin. Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe.